Temaşevanên hêja belavbûna madeyên hişber di dema dawî de jî bi awayekî gelek zêde li herêma Rojhilata Navîn bêguman bûye mijarek mijarekê hem mirovî hem mijarekê jî siyasî li herêmê ku desthilatên di herêmê de dixwazin pêşî li vê yekê bigirin. Merwan Ferzad nivîskar û rojnamevan di vê babetê de gelek lêkolîn kirine û girêdayî van lêkolînên xwe jî nivîs û xebatên lêkolerî di vê derbarê de kirine ji Berlînê mêvanê min e. Silav bo te birêz Merwan. Birêz Merwan dixwazim bizanibim destpêkê de gelo belavbûna madeyên hişber Piştî sala 2011 an zêdetir bû yan pêş 2011 jî hebû ger tu berawird bikê bidê ber hev û du bersiva te bigirim fermû. Var baş ji we re. Silav. Beriya sala 2011 madeyên hişber li Sûriyê wek Sûriyê wek rêyek bû ji welatan re. Piştî 2011 madeyên hişber bûwe navendeke ya çêkirina madeyên hişber û şandina wê ji bo hemû welatên navçeyê. Ev cudahiya giring e di navbera 2011 heta sala îro. Sûriye bûwe navenda çêkirina Keptagon li navçeyê û li hemû cîhanê. Beriya 2011 Tenê Sûriye welatek bû ku di rê bû, di wir derbas dibû, diçû welatekî din, welatên Kendavê yan welatên din. Lê niha îro li Sûriye tê çêkirin. Gelek kargeh hene di nava xaka Sûriyê de li bêtirî navçeyekê. Belê hejmara wan kargehan gelo gelek in birêz Merwan û zêdetir jî li çi deveran in ew kargeh? Hejmar gelek e, zêdirî 30 40 kargeh hene li gorî mezinbûna wan. Ew jî kargeh hene gelek berhemê wan gelek e hin hindek jî rêjeya wê mehdûd e ne ya herî zêdetir li aliyê sahilê Sûriyê beravên Sûriyê ye li Qelemon heye li gundewarên Şamê heye li navçeya Hemsê heye û li rojavayê Hemsê li Qisêr û derdora wê bêhtir li wê de ew kargehên Keptagon li Sûriyê hene. Bêguman jî navçeyeke din heye ew jî navçeyeke li dirêjahiya sînorên Sûriyê û Libnanê ew jî rojavayê Libnanê di navbera çiyayên Libnanê û sînorê Sûriyê ku ev jî bêtir kargehên Keptagonê li wê de ku ew jî ew kargeh li jêr her du desthilatan de nîne ji aliyê Hizbullaha Lubnanî tê birêvebirin bêtir li wê de kargeh yên madeyên hişber tên çêkirin. Birêz Merwan te behsa Kaptagon kir. Nuha di cîhana medya de em hemû navê medya navê Kaptagon me bihîstiye. Pêştir me navê Kaptagon jî nizanîbû. Baş e nuha ev Kaptagon çawa çê dibe, madeyên sereke ji ku derê tên? Ew gelek riyên asan tên çêkirin ew madeyên wê destpêkî ne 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 giran in û li hemû bazaran heye. Rejîma Sûriyê bi riya hin kompaniyên navbeynkar ji Hindê tîne, ji Çînê tîne. Ev her du welat yên sereke ne ku wê madeya aktîv ji ku dikevin nav wê Keptagon ji wir tînin. Rejîma Sûriyê van madeyên destpêkî ji wê de tîne. Ew jî li wê de û hin madeyên din jî ku piraniya wan li Sûriyê hene di nava Keptagon de bi kar tîne. Ew di jî asan e derbaskirina wê. Bi vê yekê, bi vê riyê hikûmeta Sûriyê, rejîma Sûriyê van madeyên destpêkî tîne bi riya kompaniyên navbeynkar ew jî bi riya Libnanê û li Rojhilatê Asya tîne. Kek Merwan li Sûriye kî serpereştiya vê bazirganiyê dike? Di wê derbarê de ger lêkolînên te çi dibêjin? Sê ser serik hene li Sûriyê ew jî yek Hizbula Libnanî û milîşyatê ne ya dijî firqeya çare ya birayê Beşar Esed Maher Esed û ya sêyem jî mezine bezirganên madeyên hişber ku ew jî pismamên Beşar Esed in wek Kemal El Esed, wek Samir Kemal Esed û Hafiz kurê Munzir û Esed û Beşar û Yesar zarokên Telal Esed ew pirraniya wan e, ew mezine berpirsên yan jî bazirganên madeyên huşber in li Sûriyê. Ev hersî hersî yên herî sereke ne li Sûriyê. Bêguman jî ev jî li jêr serperiştiya rejîma Sûriyê hemû bazirganiya madeyên hişber bi bi çavdêriya rejîma Sûriyê tê kirin di astên herî bilind de. Belê ev pirsa ku her kes meraq dike. Çawa ji bo welatên derve tên veguhestin? Ew di berê de riyên deryayî ku ew jî ewle bûn bi riya deryayê dibirin û tanîn lê niha pêşketina teknolojiyayê û welatên kendavê ji kovan baran bi eşkere dike her wiha karanîna wê jî Niha riyên deryayî bêtir nagihê ku ew barên ku ji bo bigihîn wî welatî nagihê lê niha bi riyên bejahî tên bikaranîn ku ew jî herî sereke ye ku ew jî riya Tirkiyê her wiha ya Urdunê ji bo welatên Kendavê. Ew her du rê niha ne ewle ne ji ber ku Urdun tedbîrên zehmet ser sînor bi kar tîne. Her wiha li Bakurê Sûriyê jî rewş ne aram e ku ew jî ku ew barê ku dûr dire gelek bi riya gelek rêbendan dire ew jî ku ji ku ji PYD'ê bi riya PYD'ê ribê Başûrê ji piştî dire Tirkiye û piştî wê ji bo Ewropayê. Lê riya din ew jî bi riya Urdunê ye, bi riya Siûdiyê û hemû welatên Kendavê. Niha Urdun li ser sînorê xwe tedbîrên zêde kiriye, ew jî niha wek Iraqê bi kar tînin Sûriyê bi awayekî mezin ew bar bi riya Iraqê re tê derbaskirin û ji wir jî ji bo Kuwêtê û bi riyên deryayî nek bi bejahî. Ew jî bi riya belemên nîçîran û ji wir jî ji Kuwêtê ji bo hemû welatên Kendavê tên şandin. Spas bo te birêz Merwan Ferzad, lêkolîner herwiha rojnamevan ji Berlîn li gel me.